Apê Hecî tu çend salî yî, navê te çi bû? Navê min Ferît e. Emrê te Emrê min ez hefteyê de me. 70 sal. 70 sal yaşê min e. Tu ji me re karî li ser çîroka Evdalê Zeynikê, mesela Evdalê Zeynikê ji me re bînî ziman. Belê ez dikarim bêjim. Ê de kerem ki ji kerema xwe re ji me re wiya bibêje. Ez Filît im û ez ji qeza Silîva me, Sîlwan qezasî. Ez Farqînê me. Ez te re bêjim gundê min jî navê kem Şêr'el e. Şêr'el. Ez ê îcar mesela Evdalê Zeynê feqîriya wî û oyêsîriya wî û korbûna wî ez ê cimaetê re bibêjim îzah bikim. Ser çava. Kerem. Gelî birayê goyê xwe bidin min. Evdalê Zeynê pir merivkî feqîr bûye, hêsîr bûye, gavan bûye. Ji xwe re gavaniyê kiriye. Ti te tacê bikişanda ji şalwarê wî 1000 pîne diket. Pirî ku wisa feqîr bû. Dibê gavaniyê kir ji xwe re gavan bû li welatê Serhedê zanî. Gavan bû. Li zozana Serhedê de gavan bû. Dibê şevekî feqîr bû. Ji xwe re şîva xwe xwar dibê ja Îşayê kir ket nava qata ciyê cilê xwe ciyê xwe raza di xewa xwe de dî ku di vê xewê de dî bala xwe dayê kê ku fermana Rebbê alemê zikê wî bû aş qirikayê bû dewla aşê. Bû dewla aşê barkî genim yek garis hat ser wî aşî di vê xewê de dibîne. Hate serê genim got dora min e, garisî got na ne dora min e. Gari çi gar se, garisê zemanê xelayê de, xela vê paşê de, xelqê Davîd ê sorkê, hûrkê, spîçorkê, hûrik bû, bîna moriyê hûrikê ku pîrek melesê xwe pê çê dikir. Wisa bû. Dibê wana ketin cedelê herdu, genim û garis ketin cedelê, garis got, got na em ê rayê xwe bavêjin. Ê derayê garis Rayê xwe avêtin, rayê pir derket, wî ewilê xwe da ser ewê. Ewilê wî li dewlê kirin teq û berereq aş geriya, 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 zemanê ku ew ê çewalê genim bilikin bidin ser dewlê, berdinê kê, çima qul bû û ne'lê aşê li kevir ket, reqîn jê çû. Gava ku reqîn jê çû zanî di xew da viya veciniqî ku di xew da ye malikê di xerabî dibê zanînekî wisa jê çû ne tê gotin ne tê saledan gelî biraya dibê pîreka wî gulê bû ji nav ciya bilind bû pêgir got Evdal xêr be ev çi bû feqîr û hat serê te got qe behs neke tiştê ku hatiye serê min min diye Mûcibkî pir mezin min diye. Got bira xêr be. Got wela min xewnkî diye. Got xewna xwe nebêje. Serê sibê rabe here mala mele, tebîlnama mele heye ji mele re îzah bike wê mele ji te re bêje çi be wê tebî talîb ewayî lêxe. Dibe evdalê min û te. Sibe li umetê bû li mêza sibê kir berê xwe da çû çû mala mele derî vekir selam eleykim eleykim selam mele wer ser sicada xwe ye got hoo evdal tu bi xêr hatî tu bi ser çavê min re hatî namûs xalis yecaxê te çi hebe ez dayoxim ji te re got estağfirullah seyda ez xulamê te me wellahî hal û mesela min ev e min xewkî dî ez hatime tabîra yê. Got xêr be kerem ke. Got walla seyda îşe min xewa xwe da dî zikê min bû aş qirika min bû dewla aşê. Bû dewla aşê barkî genim barkî garis hate serê. Evî barê genim û barê garis ewî got dora min e ez ê xwe lêkim ewlê ê din got na walla ez ê xwe lêkim dibê Ketin cedelê ku em ê rayê xwe bavêjin. Ê raya avêtin raya garis pir derket. Garis xwe lê kir. Gola Seyda garis xwe lê kir. Wextê ku qul bû nehel li kevirê aşê ker reqîn jê çû ez xwe şiyan û nav ciya da me. Tebatî nakim li kesê dê rasê. Wala zat me bate çi tebîra xewna min ê. Go evdal go ha go evdal ji xêra îmana şilames ra te Bira genim xwe lê kiribiya ewilê. Got çi şeklî? Go ku genim xwe lê kira jî ana şta bêjim. Evdal go genim xwe lê garis xwe lê kiriye çi ye genim xwe lê kira çi bû. Go wela genim ku xwe lê kira ew ê bibiya reysê ulmayê, dinyayê reysê ulma. Xwedê ji betlê wî ew ê Xwedê Teala bidayê kê. Li berê ve bibiya. Lê feqet kî garis xwe lê kiriye ew ê jî garisî baş e? Na, ne weka genim. Tu yê bibî şiarkî şiarê riyê dinê dengbêj her dendikî garis ew ê ji te re ve kilamek. Dibê tasê dayikê, nanê wî yê çolê dayikê, got îcab nake tarî malê viya gazî kir dewarê me berdin goşxwe ra diçin. Dibê dewara berda em îsal dikin. Qotekî bîna qotê telê li Diyarbekir bilind e ana su îşleriya avê tê ra cihê barê avê çêbûne gelî biraya çêbûne dibê Evdal heyma birûç û dorayî berda û kişiya serê qot û dibê eşqê îlan û Evdal bi kilama ket. Go, rokî go, dido go, sê go, çar go dibê Sürmeli Memed Paşa jî li welatê Serhedê heye, eyn gundê ku Evdal lê ye, tebî ew jî Sürmeli Memed Paşa paşa ye, oda wî mezin e, xulam û xizmetkarî hene, padîşah meriv e. Ê berê zemanê berê jî mêrkê axa û beg jî hikûmet bû. Gelî biraya. Dibê jora go dayê sira kê ev ra kilam bêjin di odê ra şeva xwe derbas dikin. Dibê yekî bîna camêrkî bîna hazira ra gotin go dora te ye sira te ye bibêje go wela çi sira min e ku ez bi hûn ê biçîn Evdalê Zeynê bînin ê gavan dengbêjkî wisine axa nayê gotin nabe go wela. Rabû xulam kîşiya nidû xulam çû Evdalê min û te anî. Evdal anî, Evdal got axa xêr be te çendiye dû min, ez pir tirsim. Got xêr e şikir qet metirse, wela min şiyandiye dû te, li bira tu ji me re sê heb kilam bêjî li dîwanê. Bira şeva me derbas be. Ê got axa ez ne deng bêjim, kilamê min ê berdevî mevî ya hinkî ê ewa çolê hene hema ne deng bêjim. Ê got tu jî bêje. Li wê Evdalê min û te başile kir gelî biraya. Gava dest bi kilama ku ji êvarê heta saet bû heftê şevê Evdal dest pê kir. Dibê Surmelî Memed Paşa tevî Serhed e. Go gelî Evdal go bise gelî cimaetê goa go yekî di gereva Evdal de li ser miaşê Evdal kî çe berdewara? Yekî bîna min feqîr go welayî go axa ez êrim go ser miaşê Evdal ji te ra ev qa jî miaşê te zêde Evdal ez nakim ber dewara bira neçe gavanî. Dibê viya qebûl kir go Evdal şeş meha lîbasê te û jina te aydê min zanî lîbasê te û jina te aydê min û yecaxê we, nanê we, hemû kulê eşyayê sebziyê te, te tev aydê min rûnê ji min re ma kilam bêje îşê te pê tune. Divê Evdalê Zeynê li wê rûnişt gelî biraya. Ê di Evdale dengî weka şalûl û bilbil e divê kete dîwana Surmelî Memed Paşa. Dîwana wî mezin e, gav û saet mêvan û geyranî hene, min sêwa tên diçin, îlahî ya Rebî. Dibê Evdal di stirê xerîb, naz, dost yanî ji suhbeta Evdal têr nab. Ger zeman gêr zema qewlî tirka va pir û hindik çi çû çi ma dibê Evdalê min û te Surmelî Memed Paşa şevekî ji şevê Xwedê cotkî Baba Dewrîşê wan Baba Dewrîşê ku digerin elbane milê wan e ji xwe ra Tişmiş top dikin tu ji zarokê xwe mala xwe ra no. Tu li gunda da tu li elbanê dixistin, beyta digotin, qesîda digotin. Divê evdalê min û te, wî Sirmelî Memed Paşa, ev van her du baba dewrêşa mêvanê wan in. Divê li dîwanê Sirmelî Memed Paşa got gelî cimaetê bi tevî baba dewrêşa va we di dinyayê da hûn geriyane dengbêj di ser evdalê Zeynê da we diye nediye. Dibê miletî wî got na, her du Baba Dewrêşa dengê xwe nekin. Got gelî Baba Dewrêşa hûn çima dengê xwe nakin? Got wellahîn axa em ê çi dengê xwe bikin, em mêrkê aşiq in, em mirtib in, dûrî hizûra hazir serê sibê heta êvarê deşt û zoza em lez xweş bû nisîbê xwe dev ji me berde. Tu welat û şaristan namîne em digerin. Got na welleh gere hûn bêjin. Ê got axa em bibên Tu were tu dest bidî ser me. Got na na ez dest nadim ser we. Ê got baş. Got wela axa. Tu nexeydî, dengbêjê te jî nexeyde, aciz nebe, got nexêr kelem kir. Got dengbêjê te li ber dengbêjê xelqê ne dengbêj. Got çi şekilî? Got belê. Got dengbêj Şêx Silê heye, dengbêjê Emîn Axayê Kela Îranê ye. Dengbêj kî wisa ne? Dengbêjê te nikare devê xwe li berê veke. Dibê gava ku wisa got, Evdalê Zeynê dibê wisa qutifî kilîm li ber neket. Şêx Silê got wî Surmelî Memed Paşa got Evdal bistirê kilam bêje, got axa li min we'd dibe herçî kilam ji devê min dernayê ez nikarim nabêjim. Ya tiyê îznê min bidî ez yan ser Şêx Silê û ya jî kilam di dîwana te de li tê erda Xwedê nayê gotin. Dibê xelasiya xwe nekin. Got here here, mala ku tiyê herî, here malê ji jina xwe re bêje bira cil milê te bişo, ti darekê zewadê te bike, rêya dûr e, tê peyatî herî. A, ê tevî berê bûye, îro nine ku erebe wesaît hebin. Dibê Evdalê min û te çi kir? Evdal rabû çû malê jina xwe re got navê jina yî Gulê bû. Got Gulê, got ha, got Gulê cilê min bişo, serê min bişo, zewadê min hazir ke ez rêwî me rêya min dûr e, ez peya me. Got Evdal, got ha, got xêr be, tu çî ku rêya te dûr e, tu dinyayê dertê qey? Got na wellahî dinyayê dernayêm, yana ez ê herme Îranê. Got xêr e tu çî Îranê? Got wellahî ez çim ser Şêx Silê. Got Evdal wisa meke, Şêx Silê ewlad Resûl e, ji mala Seyîda ye, Seyîd e, ewlad Resûl e, meçe, dest ser dest rane heta herçê Allah pê nisîbê xwe neke, tu herî tê zirar kî, meçe, nanê xwe bixwe, çi îşê te ji Îranê û Şêx Silê ye, tu çi Îranê? Got hurme bi Xwedê ez ê herim. Dibê jina wî gulê kir nekir Evdal got ez ê herim. Tidarekê Evdal kir, yalaniz me di wê derda Tişkî ji wextê Surmelî Memed Paşa got here min îzin da te, Surmelî Memed Paşa got te tidarekê xwe kir were min bibîne. Dibê diya tidarekê xwe kir çû got axa va ez hatime el rê me çim ka çi bêje dibê axa destê xwe avêt tê bişkokê xwe vekir kemberkî sadan ji zêr bi tevî qola bi berîkê wî jî zêr tije zêr dibê vekir. Ew ya bide min. Te tu dewam bike tu ya bide min. Wî çekê xwe bide min. Ya. Tu dewam bike. Be Evdalê min û te Surmelî Memed Paşa derxist bişkokê xwe vekir, kemberekî ji pişta xwe vekir, sadan wê kemberê ji zêr e gelî biraya. Ji zêr. Berîkî wî tije zêr got aşta wê kembera anê. Wallah min navê navê Şêx Silê seh kiribû ha min dî ji devê min filitî. Dibê însan bi hemû ezayê canê xwe bifilite kare xwe bigire feqe bi zimanê xwe gava ku bişiqite nikare xwe bigire. Got wallah min zanibû feqet min kir. Aşta vê kemberê hûn ê herin kilam bêjin ev kember ji te re lazim e. Hûn ê kilamê we hûn ê bibê kilamê we te wî te biqede hûn ê îja bavê sere tu bê kemberê derxe bê ez wî birçîbûnê nakime bila. Canê axayê min sax be ew çax tê bikevî ser dilî. Dibê Evdalê wî te çi kir? Evdal kemberê li nava xwe girê da ê peyatîye ji Serhedê berê xwe da Îranê her rek tu naçî. Pir û hindik çi çû bi rê da Eger rokî du do de sê çi çû dibê çû xwe ganda hudûdê Îranê, çû çû Îranê derbas bû di hudûda derbas bû çû Îranê, çû ber derê mala camêrkî bîna haziran muxirkî li derî xist ku malê hûn min nehewînî şev ku ser çava mêvan mêvanê xwe dê kerem kev tevê xwe dinê were. Çû rûniştin şîvanî şîva xwe xwarin, ji ku da tê ku da diçî, got wela ez jî mêvan im, got navê te bi xêr, got navê min Evdo, ne got Evdal, got Evdo. Got Evdo, Evdalê min û te çi kir? Evdal rabû şîva xwe xwarin, li mêja xwe kirin, Mezûvanê wî ji mêvan ji Evdal re got, got Evdal, got ha, got Evdal welleh meriv mêvanê xwe ji mala xwe rake here mala xelqê cîrana eyb e. Yalaniz Emîn Axayê Kela Îranê, odayê tije însan e, Şêx Silê dengbêjê wî ye, di stirê ku bi erza te be, tu acis nebî. û em ê herin bînkî ji xwe serbêrka xwe li wê bikin û em ê bidin rê wer, em ê seyra kilama bikin em ê bidin rê. Ê Evdal jî ji bo wê yekê hatiye. A zanî got ser çava ez pir memnûn û herî mir. Dibê dan rê çûn çûn oda Emîr Axayê Kela Îranê derî vekirin hema ode bi dev re tije ez bê hema derî vekirin û ez xwe li wê der nav însanan re li wê rûniştim pirî ku ode ewa tije însan e. Şêx Silê kelam dibê. Dibê Evdal lê nêr Şêx Silê Yaşilî ye. Dibê gava ku kew li qarşî kewê be, zanî eşqa kewê radibe. Dibê gava ku Şêx Silê kilam got eşqê Evdal lanî, Evdê Evdal ji ê kêleka xwe re got, got tu karibî ji Emîn Axa re bêje bira misade bike ez jî kilamkî bêjim. Dibê ê kêleka jê re got kuro em nikarin jê re bêjin. Ev ya axa ye, li ciyê xwe biçe. Dibê ji ê din re got, ji ê din re got, dibê wisa axa pê hesiya ji dûrî va merivê mezin danan e, gazî kir filan kes ê paşiya odê dîwanê. Ew meriveka xerîb e, çi ye gurintî di wê de çêbû. Dibê yek baz da ser xwe got axa wela ev camêr dibê ji axa re bibên heyna ez jê jî hebkî bêjim bi sadayî hebe. Got kî ye kerem ke were pêş. Dibê Evdal rabû û got were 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 çû rûnişt. He. Got navê te bi xêr got navê min Evdo. Got tu yî tu dibê ez kilama bêjim. Ê got wela axa ku bi reza te be ez ê kilamkî bêjim. Zanî ku hîsabê te bê ez ê di heba bêjim ku neyê. Ma ji xwe nayê ewa qediya çû dengbêjê te yê kilama bêjim. Got na di oda min de ez Emîn Axayê Kela Îranê me. Ya xurî kilam nayê gotin. Şertê min in. Got şertê te çi ye? Got şertê min ew in ku tu dengbêjê min kilam bavên berebûnê te dengbêjê min xist bi sozê Xwedê devê tevgera malê dinyayê ji zîv ji zêr ez ê bidim te. Yalaniz ku dengbêjê min tevxîne ez ê serê te jêkim. Jina te jinebî bimîne, zarokê te êtîm dibîne. Ku tu dikî bibêje, ku tu nakî li cihê xwe biçe. Ê Evdal ji bo wê yekê hatiye, hatiye ser Şêx Silê. Dibe di qelpê xwe de, dondirê xwe de, çapa xwe tije û vala ke nebêjim nabe, ez herim nabe, ez çawa bikim? Eyne jî got eyra, serê ku ji dê derketiye nakeve dê dûrî hizûra hazir. Wellahîn ez ê bibêjim. Got axa, got ha, got axa. Got eger ez ê bibêm, eger min dengbêjê te xist perê te ji me nelazim e. Yalnız ku dengbêjê te min bixîne, sozê Xwedê li wê dinya ji te re nabim dawetî serê wî jêk. Ê got baş e. Dibê Evdal Xalîkî ji Beelîfê wan tev xalî bû, pirçê wan bi oskî dirêj bû. Dibê kişan da bin xwe pişta xwe ra dîwar li qarşî Şêx Silê û dibê Şêx Silê hela kirê û Şêx Silê avête. Ê dibê gava ku Evda dilîlîne di boxoza xwe da, ê Serheda ava cemidî xwariye, dibê tê bibê dehf şalûl û bilbil dengê wan hev dikeve. Dibê heft roj her şeva kilama got herdiya, kilamê herdiya jî qut bû, qediya. Îja avêtin ser e. Avêtin ser şexsê hev, yalaniz Evda navê xwe, mîsele memleketê xwe, dûrima xwe îzah nekir. Îja li vira li vê keysê de ew ê Evdal şaxtî kilam, ew ê dig loxeta kilam bibêje. Bavêje Şêx Silê. Wala bira ez extiyar im lê ez ê bibêjim. Feyde nake, qewimiye. Li Evdal. Digo Şêx Silê dîdeme xweş dîdeme Ji dîdema jorî çiqitim dîdema jêrî nava eceme De gelî cimaetê singê Şêx Silê defter e Zimanê Evdal qelem e Ji xwe re hêdî hêdî yavaş yavaş li singê Şêx Silê digere. De Şêx Silê tu min nas nakî Ez Evdal im Evdalê Zeynê me bavê te bo Muhamedek ve Yeşilmerî Memed Paşa li Gola Serhedê me. Wele ji bo xatirê te hatime birayê. Gelî cemaetê û çand min xelasbûna Şêx Silê Evdalê Zeynê Bavê Temo Miho Tuneyê Mamo. Tu bê gava ku wisa go Şêx Silê û Şirmerî wî Emîn Axayê Kela Îranê ê ku navî şah kiribû dibê nas kirin ku dengbêjê Şirmerî Memed Paşa li Gola Serhedê ye hatiye ser Şêx Silê. De Şêx Silê digo Evdal maleke do. Wela Şêx Silê me dengbêjê mîna xwe kela Îranê me. Tu ji welatê Serhedê hatî Îranê xelasbûna te ji destê min tune. Tê îşev ku da herî xelasbûna te ji destê min tunîne ye mayê. Dema helayê te xerab e, tu ji ber nok û pariyê Surmelî Memed Paşa li Gola Serhedê reviyayê hatî. Dîwana Emîn Axayê Kela Îranê ji xwe ra digerî li pey nok û pariyayê ye mayê. Dibe gava ku Şêx Silê vê kilîmê got, dibe Evdal bilind bû. Pişkokê xwe vekir, kemberê vekir derxist got gelî cimaetê, hûn şahid bin ji bûna Xwedê li dîwana Emîn Axayê Kela Îranê da ez ji bûy loq ber loq û pariyê Surmelî Memed Paşa nerediya me nexme ba Emîn Axa loq û pariya bigerim. Ev vê kembera hanê Axayê min daye min heta ku wel weledê weledê min sax be bixwe kember salan ji zêr e berîkî tije zêr in. Zanî, xelasbûna te ji destê min tune, nat me bi Emîn Axa li xwe pariya nekeriya. Zen neke. Dibê li wê derê Şêx Silê li wê ket. Stêrka ji çavî da avê. Şêx Silê got Evdal got ha. Got Evdal wele cotkî dirayê min ji pêl da ketiye. Cotkî dirayê min ji pêl da ketiye. Riyê min spî bûye. Û tu ji min re yaşlî, wî ji min re gênc î. Ez yaşlî me. Par li gundê me dawet û dîlan bû. Bûkê siwar kirin, tev li hespa siwar bûn, ez jî siwar bûm, wela ji hespê de ketime cotkî diranê min ketiye, şikiyaye. Ez dibêjim ez extiyar im, ji loxetê min hev nagire, ya la li Xwedê heqê min ser neyne. Dibê kumê xwe danî û nifir kir, got Evdal ez dua dikim ji cidê xwe, cidê min jî dua bike ji Rebbê alemê. Tu ji Îranê bigihîjî mala xwe, şeva tu bigihîjî mala xwe, çavê te kor bibe heta heft sala kor edî çavê te da were. Dibê Evdalê Zeynê li wê derê poşman bû. Evdal ji cimaetê ra got gelî cimaetê got ha, got gelî cimaetê min welat, serhed, berrî, deşt û zozan tev lev xistiye dîwanê camêrê bîna hazira da Min dîwanê camêrê bîna hazira da min min xeber daye kelam gotiye Şêx Silê ji min û ji bavê min zêde herçî tu bibê ez zanî li ber Şêx Silê nikarim Şêx Silê ji min zêde ye. Dibê kir nekir Şêx Silê got îşê te qediya tu rêya xwe re. Dibê Evdal rabû ji wê de derket Surmelî Memed Paşa got Got a ji te re ev xwe zêr cewer te dengbêjê min xist. Got axa ji min re ne lazim e. Canê axayê min sax be. Xatir jê xwe tişkî nestend darê hat hate Serhedê. Çiqa li rê çûbû ew qas rêya. Dibê êvarê gihîştine malê neçû dîwana Surmelî Memed Paşa. Bi xurtî gihîşte mala xwe gelî biraya. Dibê Gulê jinayî bû. Gulê jê re got Evdal tu hatî? Got wela ez hatim. Got te mala xwe xera kir. Tu hatî ne? Got erê. Dibê Evdal serê xwe danî raza bi şev bi xwe şiyar bû ku her du çav yê aviz bûne. Her du çav aviz bûne. Ê Sirmelî Memed Paşa sa kir ku Evdal aviz bû. Sirmelî Memed Paşa jî dev ji Evdal berda. Gelî biraya dev jê berda. A. Evdal êsîr bû. Kurê wî navî Temo bû, yek Miho bû. Dibê Evdalê min û te wî Evdal gerandin. Evdal gerandin. Zanî çû hat vir da wê da ay oy e. Camêrê bîne hezran qût û nifqê wî ji ba camêr ra bû. Destê xwe vegirtin, xêra xwe zikayê danê, xêra xwe bikine. Evdal feqîr e, hêsîr bû, şerpeze bû, haviz e. Dibî heft salî da geriya. Dibê Evda rokî de bê eymana xwe sekinandiye, dilê wî şewitî, gulê zor dayê, gulê tehdeyê lê dike jina wî ye, pir xeta lê dike, canê wî, goştê wî ji hestî kaşke bi kilîma, kilîmê tehl, kare kaşke. Evda pir dilî şewitî, dibê payîz bû, Li welatê Serhedê berf ket dibe quling, ji payîzê quling ji Serhedê diçin beriyê. Dibe quling jor de hatin çûn dibe evda li wê kilamkî got. Zanî kilamkî got. Evda digot çi mala ave û payîze mala xwe bidê. Wele qulê ji zozana hatê diçin beriyê germê Hayê germê tenê. Hey la la ay kê şêsilê şêsilê li bavê te nifir kir. Îsal hefsale koranî bi bavê te re hatiye çavê bavê te bîne De bala xwe bide pîr û firasetê bavê te temamê qulingî ji qulinga tek bûye ya ew quling zeîf e ya qanatê wîşkê wê stîne. Wahêl obê min ya mala danîne temo la o miho. Herê bi heywanê harê talekin bidin ber helmê da xwe ji bavê xwe ra bînin dîwana jorîn cabê xwe yê Ay kê Şêx Silê bû ji min hate stendinê heft salan li fir kiriye li min ez kor bûme. Nizam derdê wî qulingî çi ye Rebê alemê qanatê wî kawa ên. Diyê dilê em ya ya dilê em yar yar Wele gulê karî korî ne tê çeke Xwedê bi serê mêrkê ca mêrda neke. Temo la bêlo mebe xelqê de terka mal û milkê dinê dinya lekê hesb û mihîn û ga û diçê û wê leke de bavê te îsal hevsale de terka cotkê çavê reş beleke wax li minê Dibê gulê jinayî bû got herê Evdoyê kor, Evdoyê kor, bes e destê te, bes e, bes e, te ruhê îmanê me qetan, şevê xewê şevacî tu nayê ji xwe re rehet bibin. Zanî. Ê, evana çûn quling anîne dîwanê. Qala dî şikiyaye, got alifê ku sebiyê min welatê Serhedê dibên alif ji qût û nifqe re. Alifê ku sebiyê min tov kiriye jî tê tevî tûrê çolê tê xwarinê. Ê got gulê bes e, te rihê min qetand. Ê Evdal bû esirka çavî davêt bêro me ve gelî biraya zehmet e, koranî zehmet e. Ojin jî ku bar be zor mesele ye. Zanî, dibê jinê zor de her tîrkî lê dixe bi xeberdanê, bi kilîma. Evdal a Nebî Isêrka çavê wî kor nabê. Evdal digo gulê mal xerabê bala xwe bidê. Ew sibe ew serê sîpanê xelatê ketin serê Gaze wî hema tê dengê quling sewtay Qaze Xwedê xera bike ser re exlaq te dunda vediye waze Xwedê xera bike ser re exlaq te dunda Temom hola bêlo me be bavê we kor bûye zemankê di Evdalê Zeynê bûm. Bavê temom ho bûm dengbêjê Surmelî Memed Paşa li gola Serhedê bûm. Mendîla ser destê qîzan û bûka bûm. Îsa hevsale koranî bi bavê we da hatiye. Gulê goştê min estiye canê min ê kişîne Wele wey kaliyê wey ko. Gelî ji me eza hazir mala xwe yê feqî wî Wele mala xwe yê feqî Ne min got gelî biraya kalî korî ne tiçeke Xwedê bi serê mêrkê camêrda va neke Temo law bêlo me be xelqê sala îsal daye terka mal û milkê dinê dinya lekê heywan û heft û mîn û gaw wele diçe û dîleke Bavê te daye îsal hewsal e terka cotkî çavê reşbeleke way li binê felek mala te xerab e gulê. Gulê Fekirî got, Evdal, Evdo, Evdo, bes e destê te, bes e, ji xêra Xwedê re tu cîkî de biketayî bazûnê stûyê te bişkiya. Em êdê ji te re heyret mane, bes e ji destê te. E. Ê ewilê got bi gaz e, sîpan bi gaz e. Evdal dîsa esêrka çavî davêt. Evda di bagulê malxirab he bi serê sîpanê xelatê kete. Ewil got serê gaz e. Gaz be gaz e Hemay bala xwe bide ji dûrî va tê dengê xuling sexta Xwedê xera bike li ser exla te dizahê Temola vêlo mebe vî heywanê hanê qanatê wî şikestiye bidin ber ji helmê za xwe. Bi destê bavê xwe girin tevê vî heywanê hanê bavê serdiyare ta kalê. Şêx me Ew weliyê Xweda ye pir xizmet kiriye ji Rebbê alemê re merteba wî mezin e. Belkî em duakî jê bikin duayê me qebûl bike ew jî duakî bike ji Xaliqê alemê mîrê mîra padîşahê keremê. Hemayê wayê çavê min hed ke xanatê vî heywanî bice wê wê Birîne wê wê dilê min felek mala te xerab e. Were wey kaliyê wey ko îriyê wî mala xwe yê bêkesiyê gelî cimaeta hadir û qenaeta min mirin ji merdra çêtir e ji xofana feqîriyê. Karî korî ne tu çeke Xwedê te bi serê mêrikê camêrda neke. Temola bêlo mebe Îsal hewsal e bavê te daye terka cotkî çavê reşbeleke wax li min ê. Dibê gulê dîsa avê têkê. Got Evdo bes e. Welle bîle tele tevî heywanê aniya ez pê sebiyê wî jî qedan. Ji xêra Xwedê re van çelê welatê Serhedê hene, tu biçiyay biketay çelkî biazinê sitiyê te bişkiya û em ji xwe re ji te bifiltiyana, te êdê ne şev û ne ro heyat jî ji me re nehiştiye. Evdal digo gulê bes be ye bêje. Evdal digo gulê bes be bêje. Çavê min kor e goyê min giran e. Du hevala nas keno gêje. Gulê malxerabê heyata dinyayê bi helalê hebin. Tarîkî îzan bike merhemet bike gulê van gotina ji min re ne bêje. Were wey dinyayê wey dinyayê. Felekê mala te xerab e Evdalê Zeynê Evdalê Zeynê bû. Dengbêjê me Mesûr Melî Paşa bû ji Herêriyê dinê û mendîla ser destê xîzan û bûka bû. Îsa hevsala Rebê Alemê Koranî pêda hatiye û wayê gulê pîreka wî ye wa eqli min Evda re nayê xwarinê wayê li min ê felekê. Ji xwe ra, ji hal û perg û dem û dewranê xwe ra, ji koraniya xwe ra, ji hêsîriya xwe ra giriya. Gelî biraya, korîtî zehmet e. Gava ku jina meriv jî hinkî ji meriv ra bar be û li meriv nenêre ew jî diha diha ewa ser e. E. Divê evdalê min û te kişand, kişand, pir kişand. Dibe Şêx Silê li Îranê li tarîxa xwe nêt, Şêx Silê ê ku nifir kiribû li evdal, li tarîxa xwe nêr ku heft salî wî temam bû. Roya ku evdal nifir li evdal kiriye Şêx Silê jî Xwedê Teala êşîka xwe daye serê nexweş kiriye. Wî jî heft sala wê êşîkê dewam kiriye. Dibê Şêx Silê nêr ku heft salî wî temam bû, dibê Şêx Silê qirika qiyame kir li Îranê, dua kir ji cidê xwe, got hûn jî dua bikin ji Hezretî Resûlê Ekrem û ji ji Rebbê Alemê. Duayê min qebûl bû, we duayê min qebûl kir, ev ya jî heft sal e koranî pê re hatiye gune ye û ez jî heft salê min e êşîkê te daye ser ser min, ya Îlahî ya Rebbî tu emanetê xwe ji min bigirî û her du emanetê Evdal bişînî. Şev e di xewê de şev e gotiye, Evdal di xewê de ye. Dibê Evdalê Zeynê Xwedê Teala emanetê xwe Şêx Silê girt, dibê Evdal di xew de bi xwe şiyar bû ku çavî rehet bûye. Şeve êca. Gazî kir ku Gulê, Gulê! Got çi ye quz di qut, dûrî hizûra hazir. Got Gulê bîra xwe bike, Gulê te estiyê min qil kir, Gulê te estiyê min rizand. Gulê ca rabe, rabe, bi hîsabê min pencere ronî ye, çavê min Xwedê rehet ke. Got de bes e, korê tirek. Te heft sal e çavê ku kor bû berhet be, te çi çavê xwe rehet dikî? Ev çend e şîmiyê xwe lê anî birda got, Walla hurme çavê min rehet bûye. Rabe ji min re mişîn şahab ket destêm derva. Dibê Gulê rabû got bisekine ez ê misîn tije av kim, Gulê ji xwe re wa bi rê de çû mijûl bû. Got ez ê misîn tije av kim deynim ber çalê welatê Serhedê, çalê welatê Serhedê wextê ji genim re verdan, genima dikinê kûr e, pir kûr in. Danî berê goyê bikevê kî belkî vî xwe rê bazinê spî bişkê spî bişkê tê de bimre wî dernexin hema vê xwe liyê bavê serê ez xwe re jê bifiltim ji Evdoyê kor. Divê Evdal çav pê kir keniya dibê çû gogulê tu dibê Evdal keve bira bazinê spiyê min bişkê. Divê misîn li lanî ewal çalê li ba ket destmêj girt hat li ser şarkê li mêj kir gulê xwe da pêşiyayî lê nêt ku çaviya ev kev qabûne. Ne di Xwedê Teala bibê tûj tûj, bibê dûz dûz, Xwedê Teala çimkî di destê wî de ye. E, go îqatê te temam ne, go temo miho, go ha, go law şebeqê lê xistiye li dinya ronî ye. Ji min re dar kî filan derê ji min re bîne. Dar, dar, zopekî. Gotiye çav kî babo, go ca ji min re bîne, law ca ji min re bîne, ji xwe derê dertê derva. A. Dibê jê re anîn gîşte gulê keziyê li destê xulefan Bismillahirrahmanirrahim ya Allahu ya Fetah û avê têkê. Go gulê go îqatê te hê jî ne temam e. Dibê lê xit bû zarîna gulê kura ji nava lepê bavê xwe derxist go gulê bide rêya re mala bavê xwe. Jinantiya te ji min re nerast bû. Here, roya ku li min teng çêbû ez hafiz bûm te min baxmê de da min. Ez rehet û me hêja tê xweşkî bi min. Hayde her. Dibê çû Surmelî Memed Paşa seh kir ku Evdal çavî rehet bûye. Zanî. Dibê Qasimkî şiya nat. Got her ez nayim îşê min jê re tune. Ez nayim. Divê got temo got ha got law temo miho da kursiyê mîne devê derî roya avêtiye bejinkî kişiyaye ya ez kezeba şewitî ez dil û xeta bibêjim. Divê Evdal ser kursiyê rûnişt dil û xeta got. Evdal bi sêdenga kire gazî. Digo gulê mal xerabe ê dîwana Evdalê ê Zeynê xerabe ya şehîdî nabe Lê lê gulê dîwana Evdal xerabe ya şehîdî nabe Gulê destê xwe kiriye bo xaza Evdal Evdal hesal kor bûye. Gidî dirya xwe de Gelî biraya û bide xatirê Xwedê. Wele gulê ji min re ez hesa Xwedê em sax kiriye gulê ji min re ne lava ava ava ey. Zime ve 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 ey derd û kulê dinyayê ey û para ve ava min e. Wele wey kariye wey ko. Riyê mala xwe bikeve siyê Wele mala xwe bikeve siyê Min çêtir e ji xwe para feqîriyê Karî korî ne tu çeke Rebbê alemê serê mêrkê camêr da neke birayê. Dibe Evdalê min telîlan dike. Şurmelî Memed Paşa ji mala xwe derket çend qasitan kir Evdal got ne lazim e mala wî min re. Dibe da rê bi xwe hat hat malê. Ê tebî axa ye. Evdal ji berê qam kir got Evdal erê got axa erê got axa ez ê ji barê zika te bi. Şen bike, ez ê ji torbê germê te şen bikim, ez ê ji banqinotê perê te fedî heya bikim. Yazûx be, min ewqa di dîwana te ra kilam got, min ewqa nanê te xwar, mala bavê a babîyo me Rebbê alemê ji min re anî te, te qe rûkî serê xwe li min ra dernexist. Îja tî rû dişînî dû min dibê bila Evdal were dîwanê. Dîwana te ji min re ne lazim e. Ez radikim zarokê xwe pota pertalê xwe ji gundê te jî diçim. Ez ê herim. Divê Evda Temêrkî axa ye, neyse wî sererast kir, dibê şiyan çû gulê anî, gulê anî banê wan hevû dê bi keys kir, dibê Evdalê min û te hilanî anî dîwana xwe hê ji nû da kire dengbêjê xwe. Zanî gelî biraya. A wela ev, ez ev zanim.